Encûmena Cîbicîkar a Kantona Reqa civîna xwe ya sala 2023 li dar xist û rewşa xwe ya rêxistinî û xebatê nîqaş kir. Rêveber û hevserokên sazî û desteyên Reqa di civînê de amade bûn. Destpêkê rewşa siyasî û geşedanên dawiyê hatin nirxandin. Piştre raporên salê hatin nirxandin û rewşa rêxistinî hate nîqaşkirin. Di civînê de nîqaş li ser projeyên ku hatine pêkanîn û astengiyên ku li pêşiya xebatên wan derdikevin hatin nîqaşkirin. Bi wergirtina nêrîn û nîqaşan nexşeya xebatê ya sala nû hate danîn. بالرغم من تهديدات الدولة التركية وضربها لمناطق شمال وشرق سوريا. Tevî êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî binesaziya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, lê dîsa em xebatên xwe didomînin. Dewleta Tirk a dagirker bi van êrîşên xwe dixwaze siyaseta birçîkirinê bimeşîne da ku vîna gel têk bibe. Em weke Meclisa Cibicîkar a Reqayê tu astengiyan ji bo xwe nabînin û li gorî derfetên berdest em projeyên xwe yên weke perwerde, xizmetgozarî û tenduristî cîbicî dikin. مرض السرطان وأيضا معمل الأكسجين وأيضا بتوسعة لقسم مشفى الوطني. 24 قطعة.